Berîbînerên hêja ev têkildarî pêşnemeya ku di Parlamentoya Ewropayê de hat erêkirin jî vê carê hinek pirsên serekiyên ku derdikevin henamê vê yekê jî ji Birêz Faik Yazay nûnerê Dem Partiyê li Konseya Ewropayê bikin. Heval Faik şevata xweş be. Şebaş. Heval Faik niha pêşnemeyek li Parlamentoya Ewropayê hat erêkirin têkildariya Rewşa Rojavayê Kurdistanê hema pirsa me yekem têkildarî vê yekê jî ew e ku biryara Parlamentoya Ewropayê çi qasî xwedî bandor e an jî dikare çi bike? Berê Yekîtiya Ewropa Parlamentoya wê na heye hûn zanin. û komisyona wê heye û konsey bi xwe heye Konseya Yekîtiya Ewropa. Yani Yekîtiya Ewropa hîn nebûyî wek dewletekî ku em bêjin parlamentokî qanûnekî derxîne ew qanûn mecbûr ku hikûmet pêk bîne û mehkemeyê jî pêk bînin. Yekîtiya Ewropa hîn ne wê asê de ye. Hin bi hin berbûyî awî diçi bi rastî yani her çi qas van demê da wî her dewlet dixwaze ku bêtir em bêjin yani dewleta xwe derxîne pêş jî lê dîsa jî tesîlekî Yekîtiya Ewropa li ser tevayî dewletên Ewropa ku endamê Yekîtiya Ewropayê heye biryara ku parlamentoyê derxistiye erê sedî set Yekîtiya Ewropa girê nade dewletên Yekîtiya Ewropa girê nade fakat em vêna jî zanibin wekî ku Parlamenta Ewropayê Komisyona Ewropa dibijêre. Yani Seroka Komisyona Ewropa von der Leyen ku em bêjin wextê li ser Helebê êriş hebûn ewana hatin Şamê çûn cem şara û behsa wan qetlîamê ku li Helebê bû nekirin gelekî tund hat rexnekirin li vê derê û heta yani gelek caran em zanin wekî ku wana ji komisyonê babêjin jî hin pêşnime derketine pêş fakat yani sedî set her çi qas Yekîtiya Ewropa girê nede jî lê Parlamento Ewropayê Hikûmeta Ewropa yani Komisyona Ewropa dibijêre derê jî mecbûrin ku van biryara dîqat bikin. Ku hûn dîqat bikin yani devê yani rayadarên Ewropa jî piranî hatin guhertin. Van demê da wî pey ku em bêjin hin parlamentoyê welata derketin derxetana gelê Kurd hem li ser erdê li Rojava û hem jî tevayî dinyayê ku derket pêş em dikarin bêjin raya giştî ya dinyayê jî guherand û kir ku tesîrê jî li ser dewleta bike. Yani hin bi hin hûn dibêjin mesela do li Holandayê derket, îro li Parlamentoya Ewropayê derket, li Portugalê wê derkeve, li Amerîkayê do nîqaşekî gelek balkêş hat çêkirin. Yani evana tevî hin bi hin dikin wekî ku raya giştî di nava dinyayê jî ku derkeve pêş û li ser rewşa Rojava bêtir tund bisekine. Ev nikare yani rayadarên Yekîtiya Ewropa nikarin çavê xwe ji vê nar bigirin. Yani hûn dibêjin sedî set girê nede jî nikarin çavê xwe jê bigirin. Heval Faik hûn dibêjin her çi qasî Parlamentoya Ewropayê rast rast nikare hinekî sezayan pêk bên hinek biryaran bide lê dikare zextê li Komisyona Ewropaya xwedî erk bike ku di vê çarçoveyê de helwestekê bigire li gorî vê tevger bike. Ku seroka Komisyona Ewropa dijî van biryarê Parlamentoya Ewropayê bi ısrar dijî wêna hereket bike Parlamentoya Ewropayê dikare bicive û wêna ji kar bistîne wêna ji görevê babêje. Dervê jî mecbûr ku lê guhdar bike. Na ji xwe ev pêşnome bar dikim ji aliyê we ve û dostên Kurdan ve pêşkêşî bi hewldana we hate pêşkêşkirin lê niha tişta ku divir de derket yek ji biryarên wan de bi taybetiyan guhan bêjin de danazana ku hat derketî de dijî tê gotin de pêşnomeyê de bang li dewleta Tirkiye hatiye kirin ku çareseriyê nexe xeteriye. Yani divir de pirsa ku ez dixwazim ji we bikim çi ye? Gelo Parlamentoya Ewropayê rola dewleta Tirkiye yan neriniya di vê mijarê de dizane ku heta vê hijariyê de de yan jî bi vê yekê dixwaze çi peyamê bide? Nana baş zanin. Rastî ev biryar me xwest ku wextê êrîş ser Helebê çêbibin dîsa rûniştinê Yekîtiya Ewropa Parlamentoya Ewropayê li Strasbourgê hebûn. Me wî çaxê xwest têxi rojeva wana lê mixabin hin partiyên rastkir ew asten kirin çê nebû ama wekî ku xeter hîn bêtir pêş ket û Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî ket bin êrîşa êdî vê carê biryar stendin. Grubek me dostaniya Kurda heye li Parlamentoya Ewropayê. Gelek dostê me li Parlamentoya Ewropayê heye me ji wan daxwaz kir wekî ku ev şertên ku li Rojava diqewîmin
gerek ilvedeki beyni kaşkılın Parlamento Avrupa'yı her westeki bistine ur ve göre embejin müdahaleyi ve dere bekirin ve cari ev biryar hastandın vaki ku nikaş bikin u pey nikaş ejibe ve biryar bistinin liser aliye Türkiye ji eskarın bena bejim yani jisteri ve jukha hamid zanın vaki ku rola Türkiye ve deki rola ki serekeyi ev baş zanın vaki ku tamam aktörü harimezin Amerika'yı em zanın em bejin İngiltere'yi Suudi Arabistan ji heye Katar heye fakat aku rojane ku Suriye yani vaki ku perçaki hükümeta Türkiye'yi ku brev dibin herkes dizanı vaki ku devleta Türkiye'yi jberveji zaten bir taybet nabe Türkiye ve deki hatib karani yani embejin ser Amerika ne sekinine ya jil ser Suudi Arabistan ne sekinine ya ser İngiltere ne sekinine map taybet zanın vaki ku mesela ev erişe ku ser halabe çebun ev 40,000 çeteyin ku erişe halabe kirin buan tanku topu embejin drone ku kirin zanın hamme ku devleta Türkiye bun evine baş zanın bu zanın ku siyaseta Türkiye ji ev vaki ku ev xaseriya demokratik ku Rojavayı Kurdistan'ı hebu hülveşine vaki Kürt statü kinestinin bervejid ve derede bicî kirin vaki ku Türkiye ve hereme edi tabl hevneke destê xwe jê bikişînin wekî ku ajîtî bê dwêdekê dest derker pêş. Demame jê dêşxwaş bûn û çan jêdî ber bi dawî ve çan got diqede ama pirsekê dawî ez merak dikim dixwazim ji we bikim her têkildarî vê yekê yani em bu em bilkena xwe mê biqedînin na heval fayk ev çarekên ku li dervê welat an ku li dervê li diaspora pêktên divan biryêran de çi qasî bandor dibin an ku em bêjin destê we yê li nava xebatên di parlamentoyê de çi qasî xwar dikin Em dikarin vê nabêjin wekî ku biryara Rojava biryara berxwedanê ku berxwe bidin derneketa an jî ku gelê me li tebayî dinyayê hem li welat hem jî li tebayî dinyayê ku re nebîze ser niga ev encamê ku îro divan parlamentoya derdikevin ev nîqaşê ku li vê derê çê dibin elwestên dewleta ku tên guhertin wê nebivî hawî baya em baş dizanin devlet li gora menfaetê xwe çê dikin ama wextê ku reaksiyonekî pir mezin ji gelê Kurd li her derê dinyayê çêbû ew jî mecbûr man ku wêna dîqat bikin û berçava bigirin û wê jî parlamentoyê xwe jî nîqaş bikin. Belê Faik Yazay nûnerê Dem Partî yê li Ewropayê ku bi taybetî divê xebatan ku ji bo Rojavayê Kurdistanê xistina Rojava Parlamentoya Ewropayê de hem ji bo keda we û hem jî ji bo nirxandinê em gelek spasiya we dikin. Em jî spas dikin dem baş.